Di şexsê her sê xwişkên Mîrabel de em hemû jinên tekoşervan ye ku ji bo azadiya xwe, ji bo erkê xwe parastinê û em bêjin doxira azadkirina gelê xwe de şehîd ketîne em hemû bi bîr tînin û tekoşîn û berxwedana wan jî em pîroz dikîn. Belkî em di rasthatina 25 Mijdarê de ne weke roja tekoşîna em bêjin bilindkirina tekoşîna tundûtûjî li ser em bêjin jinê hatî meşandin em di wê rasthatinê de ne. Ji bo wê jî weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî di rêze çalakiyên xwe de ku me dayîn destpêkirin em bêjin di her milî de li hemberî tundûtûjiyên ku tên meşandin em yekane xwe parastin, yekane em bêjin asta tekoşîna xwe bilindkirin û milê xweparastina cewherî de, milê xweparastina em bêjin hemû şêweyên jiyanê de yê ku em bêjin desthilatdariya mêr ya ku tê meşandin di van mila de wê ji rêze çalakiyên me werin meşandin. Di binya wê de jî em bêjin ji ber roja tundûtûjiya me got ya destdirêjiya ku li ser jin hatî meşandin em di wê rasthatinê de em bêjin 25 Mijdarê weke rojekê navnetewiya ku di cîhanê de belav bûyî hatî destpêkirin em bêjin li hemberî wê ji her jinekî ku li ku derê dibitin wê li hemberî wê em bêjin destdirêjiyê li hemberî wê zordariyê serî rabikin. Bi taybetî jî em bêjin her ku rojê ku di rojên pêşiya me de em bêjin rojên ku em derbas dikin roja ku em yanî roja ku jin neyê qetilkirin jin rastî destdirêjiyê neyê rastî em bêjin hovîtiya zalan ve neyêtin ew roj em bêjin derbas nabitin. Ji ber em rojane di nûçeya de dibînin em bêjin li her çar parçeyên Kurdistanê em ji li derveyê welat em yanî weke gelê Kurd tenê mirov dikare nebe yanî em bêjin tundiyekî ku dewletê em bêjin ya tek zelamî li ser em bêjin jin tê meşandin ema dema mirov temaşe dike li piraniya cîhana em bêjin piraniya cîhanê ev tundûtûjî tê meşandin jî yekane me got yê ku em bêjin vê tundûtûjiyê em bidin sekinandin hêza xweparastinê ye. Belê dema me di her milî de xwe parast, di her milî de tekoşîna xwe bilind kir, em ê dawî li van êrîşane jî bînîne. Me got weke gelê wargehê me got rêzeçalekên me dayîn destpêkirin ema dema em bêjin tundiya ku ji aliyên êrîşên dewleta Tirkiyeyê ve em bêjin hedefgirtina jinên em bêjin Kurd, hedefgirtina jinên pêşeng mirov dikare bêjit Ev ne gihaye asta radeyekî herî bilind. Yanî ne li wargehê tenê mirov dikare bêje li her çar parçeyê Kurdistanê yanî jina ku serî hildide, jina ku em bêjin ji bo azadiya xwe serî hildide, jina ku tekoşîvan, jina ku ji bo civaka xwe pêşeng e, em dibînin ê yanî rojane dibin êrîşên dewletên Tirkiye faşîst de qetil dikin. Eva ne mînakên wê yên rojane tên ber çavan. Jinên pêşengê me gotiye ku civakê li ser linga dihêlin. Jinên pêşengê civakê aqlê civakê ne. Eva ne dibin hedefên dijmin. Ji ber dijmin ji zane ji hêza jin, ji zanabûna jin, ji pêşengtiya jin ditirse. Ji ber eger jê netirsiba êrîşên ku didin meşandin, êrîşên dide em bêjin milê zarok de dibe, em bêjin li di milê jin de dibe her ku diçe ev êrîşane yanî berfireh dibe. Belkî rengê tundûtûjiya me weke fîzîkî nebe bi devikî dibe. Em bêjin li ser xweza me êrîş tê meşandin, li ser zarokê êrîş tê meşandin. Yanî nûçeyên ku rojane me got yanî derbas nabe bi kuştina zaroka dibe belkî mînakên bûyerên pêşiya me de yanî demê borî de jî weke yê narînê mirov dikare mînak bide bi dehan zarokên ku bi wî awayî hatîn qetilkirin yê ku navên wana nehatîn ser ziman di peravên em bijin derya de em bijin bi kuştina bi navê namûsê bi navê em bêjin hezkiriyê xwe ve rojane jin û jinên ciwan in em bêjin zarok in bi van qetilkirina re rû bi rû dimînin. Dema ku mirov yanî bêje tundûtûjî me got yanî ne li ser illa em bêjin ya fîzîkî bi di tevna civakî jî mirov dibênin rojane li ser bedena jin destdirêjî tê kirin li ser em bêjin weke metayekê bikaranîna jin di her milî de bi yanî. Reklamkirinekê ji yanî dixwazin bedena jin bidin pêş, teşhîrkirina jin ya ku bi navê em bêjin ciwankariyê de hêdî ji xweza xwe derketin mirov dikare bêje di milê em bêjin estetîkê de di milê her milî de dixwazin jinê ciwan ji xwezabûna xwe ji cewherê xwe derbikevin. Ji bona wê jî her ku me got êrîşê ku li ser bi navê teknîkê tên meşandin, bi navê operasyonê ku didin meşandin li ser bedena jin, evane jî hemû rengekî yên êrîşên li ser em bêjin rihê yê bedenê jin in. Ji bona wê jî yekane eger mirov nekevit ferqa xwebûnê, xwe nekevit ferqa em bêjin zanabûna xwe weke jin, Wê êrîşên dijmin wê êrîşên zelam em bêjin hêza heyî her ku diçe jî li ser jin zêdetir ji dibir. Ji bona wê me got yekane eger mirov di milê rêxistinkirinê de di milê xweparastina cewherî de eger mirov rol bileyze eger mirov di wê zanebûnê de bit wê mirov bikaribin êrîşên ku li ser jin tê meşandin êrîşên ku li ser em bêjin civaka kurd tê meşandin û tevayê cîhanê tê meşandin ji ber her jineke ku li ku derê tê em bêjin kuştin, destdirêjî tê li ser kirin êşa me weke jin, jinên ciwan êşa me hemû ya yek e ji ber hêstirên çavan hemî eyn e yanî yek reng e ji bona wê jî her em bêjin dayikek her jineke ku derê tê kuştin em bêjin destdirêjî tê li ser kirin divê em asta tekoşîna xwe hîn zêdetir em bêjin bilindtir bikin ku em ji bona Van êrîşan em bibin bersiv ku em nehêlin li ser em bêjin bedena jinê, li ser fîzîka jin, li ser mejiyê jin xwe bidin meşandin hêza desthilatdariya ku xwe weke em bêjin tek zelamê didin meşandin. Ji bo navê me got xweparastin destpêkê rêxistinkirina xwe û hêza tekoşîna heyî li derdor weke jin civîn û em bêjin hev civîn hem ji serhildanên ku tên meşandin bi yek dengî bersivdayîna wan wê bikaribe li hemberî van êrîşan re jî em bibin bersiv. Yanî weke gelê wargehê jî me got her ku diçe êrîşên dewleta Tirkiyeyê li ser em bijin wargehê di hêla milê şerê taybet de yê li ser wargehê li ser piraniya xwe jî ciwan xistina em bijin nav xefkên xwe di ser milê tora civakî ya medya civakî xistina nava xefkan. Yekane pêşîlîgirtina va weke meclisa Îştar jî li ji bo navan bûyîna bersiv ya ku nehêlitin ciwanê me di rêyên xerab de yanî bikevin pêşiya wan were girtin yanî di milê perwerdeyên ku werin dayîn de li milê em bêjin jinên ciwan ya ku rêxistina meclîsê ciwana de heyî hîn zêdetir em bêjin perwerdeyên ku têne dayîn di milê xweparastinê de di milê xwebûyînê de Êdî wê bikaribin em bêjin êrîşên ku li ser dijmin, li ser gelê wargehê piraniya xwe jî bi şerê taybet yê ku dixwazin ciwana ji ciwantiya wan derbêxin, bixwazin bixin xefkên em bêjin sîxurtiyê de ji bo navê yekane di milê tekoşînkirina wê de, di milê em bêjin Berxwedaniya ku gelê wargê didin meşandin bi ciwana dayîna em bêjin hîskirin dayîna naskirin ji bona wê jî yekane weke meclîs em ji di milê dayîk di milê malbatê de perwerdekirina wê ji ber dema em dayîkek perwerde jinekî perwerde bibînitin wê bikaribit civaka ku tê de jiyan dike malbata ku tê de jiyan dike Wê bikaribe wê civakê jî li ser hîmekî em bêjin azad hîmekî ku bikaribitin ciwanên wê em bêjin malbatê ku fêrî va destdirêjî û fêrî van tiştên heyî nebitin ji bo ne yekê weke jin destpêkê de em bêjin di milê perwerde xwe perwerdekirin û di milê xwe parastinê de. Yekane eger em vana pêk bînê jî wê ev bijên va ev êrîşên ku li ser ciwanên me yê dixwazin bêxin va xefka weke êrîşên hewa yê ku tê meşandin em ê hîn zêdetir li hemberî wana rawestin û me got eger em bikaribin milê xwe perwerdekirin û milê xwe parastinê de em va xebatana bidin meşandin wê êrîşên ku li ser wargê tên meşandin jî wê were vala derxistin.